Karin vê. Çima hûn nikarin? Got Xwedê eke em çûne Kurdistan wê me girin. Rast. Ê wextê tê ez ê bêjim girtina xwe bitirsî tu nikarî rastiyê bêjî. Mamosta Heso wek hûn bêjin yanî helbestvan hem hunermend yanî ez bi xwe bi dîtina min yanî yanî diviya wekû azad ban yanî rastiyê bêjê yanî hunermend divê Rastiya jiyanê bêjê. Helbestvan rastiya jiyanê bêjê. Wekû bêjin olda rastiya olya xwe bêjê. Li vir de wekû dîtina de te wekû helbestvanek. Yanî wekû gotina te, gotina te ji cihê peywenda da re bijima te yanî cihê bilind re. Yanî gotina te bi rêya dengê Çira Şingal. Gotina xwe yanî wekû bêjin divê hunermend azad bê, wekû helbestvan azad bê. Yanî eger Çi gotina te ji wekû ji vî tiştî re heye? Tu çi xwazî ji vî tiştî yanî ji vê rêgirtinê re hebî ya wekû bibêjin rêgirtin pêşiya hozanvan de ya pêşiya hunermend de yanî çi gotina te ji vê yekê re heye mamoste? Yanî huner, huner divî ba hunerî azad ba. Kesê huner bi kar bîne em bêjin niha vê cihê wextê em bêjin hunermend yanî belkî wek şexs ez bêjim yanî gelek firqa Hunermend, hilbestvan, şair, dengbêj gelek firqa van heye. Rast. Wextê tu bêjî hunermend yanî hunermend tiştekî mezin e. Niha belkî hinek ez ê bêjim şair û ê me, dengbêj û ê me dibêjin em hunermend in. Na bilakis. Niha ez jî nikarim bêjim hunermend im û ez nikarim bêjim filan jî hunermend e. Yanî wextê tê binêrî ez ê bêjim yek stran e dibêje. Yanî stranê dawet û dîlan e dibêje wê bê hunermend filan. Ne huner e. Ew dengbêjek e. Bi dengê xwe wan strane dibêje. Ew stranbêjek e. Strîn e yanî ez ê bêjim wan strane dibêje. Wextê tu dibêjî hilbestvan yanî hilbest e. Şeir yanî ew jî her şeir e yanî şeir dixwenda. Bes wextê tu bêjî huner, huner dibîbe her tiştê hunerî tê de be. Ji çîroka bigire, Ji hozana bigire, ji strana bigire, ji gotinê bab û kala bigire, ji tiştê însan ez ê bêjim ê hunerî ê bab û kalê kevin bigire. Ev tişt hemû tiştê hunerî divî ber te huner hemû de şareza bî. Huner ne bi tenê ez ê bêjim Heso hat di vir hozana got bû hunermend. Eka huner huner bi vê kê ba yanî her kese kare ez ê bêjim hozanekê bêje, her kes kare stranekê bêje, baş ne baş yanî kare bêje bes Huner yanî hunerê ji vê cida ye. Vê cê wextê em bêjin di vir de di vî be kesê karê huner dike kesekî azad be. Kesekî rê lê neyte girtin. Ê bes mixabin yanî ev em bêjin heta bi dar û berê ez ê bêjim ê di Rojhilata Navîn û em bêjin deram tê de jiyan dikin çi Kurdistan be çi Iraq be Heta bi dar û berê wê nede azadin. Heta bi çem û kaniyê wê nede azadin. Heta çûk û bilbilê wê nede azadin. Heta bi kevr û kevr û zinarê wê nede azadin. Ê vêce çawa însanê tê de wê azad be. Ka em îro binêrin Kurdistana Başûr binêrin. Yanî heta bi da em ê bêjin dehl û mêrgê di wan rojane wî têne sotin. Ji aliyê dewleta Tirk ve. Carê bi çend em bêjin heywanê tê de tête şewitandin. Gelo çend hêlînê çûk û bilbila û teyra di wir de şewitîne? Gelo çend zinar û wek em bêjin tehtê bilindê spehî dîrokî di wir de bi topa hatine hilweşandin? Yanî ev hemû yanî însanekî di wir de wê çilo karibe azad be? Bi rastî jî nikare azad be. Yanî di wek em bêjin vê rojhilata me navîn de bi rastî azadiye bi zehmet e. Em azadiyê bêjin azadî yanî ez bawer nakim azadî hebe. Rast. Bi taybet aliyê huner ve yanî wê nikarin. Bi zehmet e bi rastî. Saet xweş. Destê te sax be. Eger helbesteke bide ser vê mamoste te daxwaz bikim. Helbestek di ser Efrîn me çêkiriye. Me hîç wisa em bêjin bela nekiriye. Nehatiye belavakirin. Nehatiye belavakirin. Yanî demekê me wisa qeyd kir, qeyda wê jî ne bi dilê min bû, min daye kirin. Helbest ew jî çima Efrîn jê zê bêjim cîwarekê em bêjin Êzidiya ye û dîrokê de û heta roja îro di ser Efrînê ew helbest jî em diyarî xelkê xwe ya Efrînê jî dikin û her însanî guhdariya dengê me bikin. Sabî Kerem. Dem hat. Dem hat em sînora ragn û biqetînin. Dem hat em welatê Xalta û Dêrsimê di bîra xwe bînin. Dem hat em rima mîskê Zaza hilgirin, heyfa bab û kalê xwe hilînin. Dem hat em genimê jîn û vînê li qat û ade bikin reşk û zîwanê ji nêv derînin. Dem hat. Dem hat em rastiyê bi çavê xwe bibînin. Ka kî Kurd in, kî bi navê Kurda Kurda dixapînin. Ka kî Kurdfiroş in, kî xwînê di ber Kurda de dirijînin. Ew ê dibêjin Apoçî zarokê di cinan e û kafir in, bê ol û dîn in. Îdî zarokê di cina wê wan dîn û har kin û xewê lê herimînin. Hemû kaxet û niviştê di şêx û melê di wan nikarin wan binivînin. Dem hat. Dem hat û dema me evrîna. Em ramne ser xwe, em bêjin em zarokê di horiyana zeytûnê di evrînê ne di bêxweyîna. Geşkirina agirê Newroza Kaway Hesinkar ew ji zeyta zeytûnê di evrîna û kes nikare vemirîna. A vî agirî geş dika yek avêstaye û yek barîna. Dem hat. Dem hat û dem derman e ji bo her çar kinara. Hekem bêjin Komara Mehabad hîç ji birîna xwe dinala. Yan tu bêyî geliyê zîla ji vê êşê ney bê behra. Û Helebça birîndara kêmiya sara. Bes e ke tu bêyî kovana min çend xwedana kezîka zêrî çend e naz û delala. Dayika wa Şingalê xwedana dîroka kevnara. Kewê ji Mihemayê Evdo re xwendî îro wê xwîne lik Evrînê li kela Nebî Hûrî li nêv hevala dem hat, dem hat, dem hat. Saet xweş, dengê te sax bê, her hebî. Birê Heso, hunera Şingalê wekû hunera Êzidxanê yanî niho bêjin li çi li çi astî de ye yanî wekû bêjin hunera çiyayê Şingalê hunera Êzidxanê li çi astî de ye mamoste? Hunera Şingalê em bêjin yan hunera Êzidxan rêza me ji hemû re heye kesê vî karî bike. Karê şano be, karê helbest be, karê strana be, karê yanî çi kar be rêz û îhtiramê me ji hemû re hene. Bes em dibînin yanî hunera me hinekî paş ketiye. Yanî çima? Dehê cara bi gazin min kiriye şonarmenda me, stranbêja, ji şeera. Gelo çima niha jî ma behs kiri? Tê çî strana ez ê bêjim a Derwêşê Evdî bêjî. Tê çî strana Edûlê û Şerîfbeg bêjî. Tê a Edûlê Edê û yanî Edûlê û Gençxalî bêjî. Tê a Delala Mûsil bêjî û welhasil dehê strana herine. Şerê Newaxa Brahîm Paşa bêjî. Tê van bêjî her yekê jê ne kêmî 100-200 saliya. Saeta tu dibêjî tê bêjî vê saetê hatiye gotin. Moralekî dide te yanî ez ê bêjim ruhekî ruhek tê de heye. Ez stranek ez ê bêjim ma rehmetiye Îdwê ku tî dûrkî ke bes ez ê bêjim ev dûrkê me dîl e. Tu lê nêrî ez ê bêjim gotinê wê besît in. Ew in bes wextê tê te gotin tu dibînî coşekî xweş, histekî xweş. Îro her ez ê bêjim ev dengbêjê me em ê bêjin ê dawet û dîlan a hemû jî vedigerin wan dûrkê Îdwê Kutî bêjin. Yanî ez ê bêjim binêre yanî ez ê bêjim yeka weke Nicûda, yeka weke ez ê bêjim Xeyda Xeyda, yeka weke Lawiko Çilo Birî, yeka ez ê bêjim weke Osmano. Yanî ev stran gotinê wan belkî besît bin. Bes tu lê nêrî îro ruhek tê de heye. Tu îro di hunerê me dinêrî, te dî yekî got hunermend im, stranek çêkir, strana wî gotinê wê xweş, qîmet, bîdayê hate hezkirin. Te dî heyvek tê çû ew stranê dî nehate guhdarkirin. Ew stranê dî mir. Yanî hunerê Şingalê îro bûye yanî hunerekî weke em dibêjin yomî, rojana. Roja te tê de xweş e. Xweş tê tewkirin, gotin. Yanî ez ê bêjim bes piştî heyveke ew binêre ez ê bêjim gelek stranbêjê me, şairê me, yanî helbestvanê me ez ê bêjim gelek jê sala 2014 vir de îro hane çêkirin. Îro ez ê bêjim tu lê nêrî û na ew nîn in. Berî fermanê gelek stran û ez ê bêjim. Ê dawet û dîlana ji wê dî jî wek şelîtê hejmarê jî hatine çêkirin. Bes îro nînin. Geleka ji wan ez ê bêjim belkî di vê derê de însan vê bê çima yanî wextê ev tiştekî di jiyana însan de ye ez ê bêjim du gotin belkî dibesîtin yek çima û yek mi çi jê. Wextê te got mi çi jê yanî xera ye baba çi nebe yanî mi çi jê ye. Tu got xwe bes wextê tu bêjî çima çima lêgerîneka. Gotineka bes lêgerîna. Di vir de gelo çima? Çima ez ê bêjim ev ne kirin? Ez ê bêjim binêr em bêjin ê eşq û evînê çêdikine wî rengî. Vê Faris Gabarî hene. Rêza me ji wî re yanî ez ê bêjim sîwanek şelî di hejmar çêkirîne. Yanî şê yekê bigire û heta ti tê te yê talî jî. Kî jê stran hate gotin tê bêjî vê saetê ser min re hatiye gotin. Vê saetê ser min re çêbûye yanî tu xwe tê de dibînî. Bes tu lê nêrê ev ê dîtir çima yanî ev çima nînin. Ez ê bêjim ev ê dijmarê yanî ew şairê di me, dengbêjê me, hunermendê me ev yanî bi rastî jî em nikarin bêjin îro hunerê me di astekî baş de. Saeta wan e xweş kedê din yanî kesê me kedê din yanî ez ê bêjim xwe pê re tîşînin. Derdekî vê re dikişînin, dibine hedef jî, bes tu lê nêrî bi rastî namne bersiv. Nikarin wî filiklorê Şingalê, wî honerê Şingalê, wî hestê Êzidî tayê weke berê bidine diyarkirin. Yanî ez bi xwe wek şexs ne bi xwe re dibînim ne bi kesê re dibînim. Yanî ez vê gazinê dikim û ev gazin ev dehê cara belkî Bernamê çand û dîrok me çêkiriye. Hedefa kişên me jî ev bû. Yanî em çand û dîroka xwe pêk yanî çilo hatiye girêdan. Yanî em di wir de jî me gazin kiriye gelo çira em nikarin di vê fermanê de em straneke weka ez ê bêjim newaxê çêkin. Gelo çima di vê fermanê de em nikarin yeke weka xopanê delana çêkin. Yeke weka Êzidî Mîrza çêkin. Yeke weka Şêx Mîrza Elqosî çêkin. Yeke weka Derwêşê Evdî çêkin. Yanî çima? Ev yanî ez bi xwe nikarim bêjim bine bersiv. Rast e. Mamoste Heso, bi rastî min gelek cara wekû bername jî de pirsyar ji gelek hunermendan kiriye. Lê bi rastî wekû ew li pirsên min bername de nebûn lê min divê ji te pirs bikim mamoste. Yanî gelek cara hunermend Dengê wî xweş e, bi rastî dengekî xweş î ser e û dema stranê bêje kêfa ez karim bêjim kêfa însan jê re tê, kêfa mirov jê re tê. Lê wê çi em karin bêjin xilala mehekê dua de wê li ba helbestvanekî geriyê, li ba hunermendekî geriyê, li ba kesê wekû bêjin gotina çê bikê geriyê û gotinî xweş dînî û bikê stranek. Lê hema wê stranê ve gotinê xweş tînê. Ez bêjim dira perekî zaf lê dê. Heta wê stranê pêk tînê. Bêjê vê stranê xweş çêkim. Lê demekê de tê bînî ew stran hewe nema. Yanî heke di vê de ez bêjim çima yanî wek şexs yanî ez bêjim belkî yanî ya min jî ne bersiv e bes belkî ez nêrînê xwe şexsî bêjim. Yanî nikarim bêjim eleyê weke min be. Yanî yek çima Gelek strana wê dima neşistên. Yanî neşistên. Çi wextê te tişt neş histê xwe, ne ji dilê xwe got, yanî bes te peyva bîne baya ku peyva lêk bînî, ew peyv yanî tu nikarî bêjê û peyvê mînin. Yanî wextê te ji histekî xwe got, ji dilê xwe got, ji ez ê bêjim êşa xwe got, ew hingê dibe. Yanî çima dibî dayê min got wek Lorandina dayik. Yanî lorandina dayikê ez ê bêjim gelek stranê ji vanê xerîbiyê lorandina dayikê hatine çêkirin. Dil û navê xwe çi bêjî? Ew ez ê bêjim xerîbî. Xerîbî ev te diya min dibêjin wextê Xwedê xêra bide miriyeke di mira ew dibe jin xerîbiyê dibêjin. Ew xerîbî hemû xerîbiya dilê dakê ya. A dilê jinê ya. Ew wextê ew xerîbî ez ê bêjim Ê di weka Delalê, di weka ez ê bêjim Nuhê Ezam yanî ez ê bêjim ew stranek di ser heye. Ê di weka ez ê bêjim Siyaley Xelîl a. Ev stranê wisa ev hemû ez ê bêjim ê têne xerîbî têne gotin. Weke Xecê û Sîamed. Ev hemû dibine beşê em bêjin ê xerîbiyê de. Wextê dayik dibînin yanî geleka jê xerîbiya xwe xerîb û ev ê di lehnê van de têne gotin. Ew hingê êşa xwe bi wî rengî dertînin. Heçî tu lê binêrî gelek ji van heçî strana ez ê bêjim taybet. Li aliyê wek em bêjin histê jinê de ji dilê jinê derketibe dimîne. Yek em ê bêjin strana ê ser derwêş hatîna gotin wek delalê malê anê delêl derwêşo ev hemû piştî şehîdbûna derwêş edlê gotîne. Ev hemû gotinê wê ne. Çima ew gotinê wê hemû di ser yanî ez ê bêjim di ser wî re hatîne gotin. Heta niha mane jî Heta niha jî dimînin. Ez ê bêjim strana me got Siyalay Xelîla. Siyalay Xelîla wextê ew dikin hemû gotinê keça wî ne. Gotinê keça wî ne wextê dibêje yanî dilê min dişewite ke swarê di xelkê tên yanî ez hingê di babê xwe digere nabîne yanî yanî di ser ez ê bêjim vî girê em bêjin helîqê wan sekine yanî ew jî weke hara ma wisa Binê beriyê wan in nêre û stranê ji xwe re yanî êşa xwe dibêje. Yanî ew dimînin. Vê cetê îro lê nêrî ez ê bêjim bi rastî ne dikarî bêjî evîna îro evîn e, ne dikarî bêjî gotinê îro ev yanî ev gotin in. Evîna îro jî yanî stranê me bûne weke evîna me. Yanî evîn ne bi tenê ez ê dibêjim a keç û xort e. Yanî niha evîn heke em tenê di aliyê keç û xortekî de evînê bîn, yanî bi rastî jî em ê xwe di wir de şaş. Evîna welat heye, evîna axê heye, evîna dak û baba heye, evîna ez ê bêjim a hevaltiya nêva heval û heval e, evîna ez ê bêjim a şoreşgertî heye. Yanî ev hemû jî ez ê bêjim îro tu lê nêrî ez ê bêjim xorteka te dî hat silah hilgirt, ew kir, berxwedaniyek kir, Heyveke di dua wê heyvê êciz bû ku ez çima me. Ew ê çi tu çi di ser wî bêjî tu lê nêrî roja dîtir. Keç û xortekin vêg re te dî xwe ser yek har û dîn kin û xwe û kin te dî piştî hingê yek û do birin di roja piştî hingê yek û do berdan.